پشتی خەباتا ساڵێکê ji hazirtiyan yekemîn kargeheke taybet bi çêkirina zeyta xwarinê li Rojavayê Kurdistanê hate avakirin. Kargeh ya gobnavê Golden Rose rojane nêzî 300 tonî wê berhem bide û gelek cûreyên zeytê wê derxe weke zeyta gulan û pambo û soya û garis. Ji xwe we teva dît ev mamelaya îro memela zeytê bû hat vekirin ev memelek yekemîn ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew jî beşên wê hene dî sê çar beşê wê hene wek zeyta garis, zeyta pambo, zeyta soya a gulê berbero, zeyta heta kunciya û rûnê nebatî jî. û ev tiştê gojê derdkevin piştî wekt bêje tekrîrê ava wêna sabûn an jêr tê gotin sabûna an nêvcî ne temam nisf musenna û muxelefatê wêna ê berhemê got ê ji ber dimînin ji çi pambo be çi garis bê em jêr dibêjin kispî kepekê ji bo sewaldariyê. Vekirina vê kargehê nêzî 305 karkerên wê tê de bixebitin. û her wiha bi daketina berhemên vê kargehê li bazaran wê nirxê zeytê li bazaran dakeve û nema zeyt ji dervî sîno li Rojava wê bê. Dibên mewad alefiyê wek kisbe wek pambû mutehelifat ew jî diçe alefiyê wek pambûyê lêt derdikeve pakêt ew jî tê firûştin û mewad alefiyê wek kisbe tê firûtin sabûn jê derdikeve mewad eweliyê ê sabûnê jê derdikeve ev memele çê dike û ne tenê ev memele bikarat bergû projeyekî baş bî zîraet jî pêş ker 305 kesî jê tê de bişexilê. Cezîra Rojavayê Kurdistanê dewlemend e bi kel û pelên destpêkî yên pêşesaziyê û kargan. Lê li ser dema desthilatên berê ev herêm dihatin pêşguhxistin û ti kargeh lê nedihate avakirin weke siyaseteke birêk û pêk. Lewma xelkên herêmê herdem bêpar bûn ji xêr û bêra welatên xwe. Dara berekat, Kurdsat News, Gundewarê Qamişlo.